Dar û bar, birayê min. Heku mirov çîte rêkekê, tu vêt pîçek lezê bike da bigihîte qonaxê. Pa te divêt hema wekî şivê dî. Tu me pêliya li erdekê wekî yê şivê dît em hêlaynê û pêşiya û axîrka berdaye me û di 15 rojê dî jî ev pirsger ser û çavên me naçin ezaba şivê dî me dîtî. Pa ji ber çi bavê te navê te kiriye guhdar? Do guhê xwe bide xelkî. Êdî vî carî jî guhê xwe bide min. Bira, ez bes guhdariya mirova dikem. Çawa diyar em ne mirovîn? He? Ne wala. Heke tu mirov baye, danavekê mirova li ser te bît. Hey dehil! Îşala ez yê navdar bim û çi car lomeyî navê min nekeyî. Hey gah fîson. E sîfon. Bira, min bi rê ve digote te, te boy etariya xwe hemî daye bi sîfon. Te digote min mifayê tê da, faydeyê tê da. Ka ew çi fayde ye? Aha nûke bîra min hat, ka bo min bêje çi fayde tê da ye. Tu zanî heke ez şîna bavê te bam, da navê te keme çi? Bira te şûle bi navê min e. Ka bo min bêje ka çi mifa tê da ye? Navê te jî parçeke ji fîson a. Bes ka bêje min çi? Dibêje çi? Çi? Da navekî ecêb bû te bînim. Tu zanî da navê te keme çi? Da navê te keme betal. Te hem ca ez tê negihandim. Heke navê te bitil bo, da zanî ka ez bo çî bazirganiya fîsona dikim. Tu zanî ez dê çi li van fîsona kem? Na wela ez nizanim. Mane kargeh hene van fîsona çêdikin an van sîfona çêdikin? Naza. Tu zanî dê piştî çend salekê dî ev fafonê van fîsona dê xilas bîtin, kesê nîn min ê teyn dê li kê çi gerin ev ê dikevin gerin. Dê hîna dev min dibîne min dê firoşiya me dê bimê e bes na nafiroşim dê bi xwe mezin kem. Dê bim bo çî? Dê bêjimê bira ez erzan nafiroşim. Dê giran ji min kirin. Dê giran firoşimê û dê zengîn bim û dê halê min xweş bî, dê têkeliya te jî hêlim bes e. Tu zanî bo çî? Bo çî? Çimkî dê tu mînî herê feqîr û yê tîp û yê neguhdar. Hê hê, tu yê bîrê dikolî bi derzîkê û li ser kevirî, tu dê zîka zengîn bî. Hilo hilo, hilo da biçîn, berîn me bîte şev da biçîn erdekî. Tu bi serê xwe guhdar hê dî here ez neşêm ji ber Borê xwe bi serê xwe hêdî bi dilê xwe re bila. Ka dê rabe dar û bar hêdî hêdiya te, hêdî hêdiya te eneşên bihêm, eneşên bihêm ji heliya nizanim çi ji ber tilê xwe. Eve çi ye? Eve du rêk in, eve yek, eve du. Dê çawa çêdî? Wanê niza, ez jî cara yekê tême vê deverê. Bes ka şeş e. Çi? Ez bêm Dengê dîkiloyê tê te min qet qida wî ye. Dîkilo çi punê çi deng nayêne min. Ê bo di çi hêne te? Guhê te dor e, nahê te te. Bi zor te gul min e. Te xêr e. Da bi te bêjim heke tu di guhê xwe de min bezê min ya bêguh. Çi? Min şûre jê neke siba yek bê te te ka guhê te nebêjî hêfiya min eleqet pê veke. Ê, Xwedê da. Xwedê çi da? Ma tu mirovê nabînî? Wê em mirovekê têt û milekê dorayê li bin kevşê wî û dihêt em dê pisyar ez xwe jê kê. Ê bes bu çi? Bu çi bû? Bu çi? Dê pisyar jê ken. Ew belkî xelkê vê deverê dê reka baş nîşa me ded. Kara di her ev jî kê berze bû tu nabînî yê tî û tî çîtin. Kî nabîn tu ke dayik û ya lê digerît. Hema bê dayikê xalo. Alema bi dayik e. Ê dê baş e mala te. Dê bila bihê camêrî, pisyar e, pisyar eyb nîne. Xwe te şûleka baş bû me negotiye. Belkî camêrî berê me bide te rêkeka baştir. Êvaro ev xêr gelê rêvînga. Bira min negote tu ê berze bûy. Ha? Ev e çi cûrê silavê bû? Ev e caro êke min got li vî cûrê silavê dibîtin. Bira dê şê çî piştî saeteke dî zivriye ve an duyê dî heta dibîte êvar paş dê cewab te day. Riha min nûke nîvro ye nîvro. Min çi gote te, min negote te ew jî berze bûyî. Zîka bersiva xwe ano kevdeyî. Heke hê dê vê dosê dê serê te de. Zî bide, zî heta nebîte dû. Dê bersiva wî bide, bersiva wî bide. Bersiva wî bide. Zîka! Direng gel min. Bira, min pisyara kuşte hey. Bêje. Zîka. Diyar e tu xelkê vê deverê. Belê. Û tu li varayê şarazayî. Belê. Min divêt pirsyarekê ji te bikem. Fermo. Navê te çi ye? Ev efsanayî bû ev pirsyar e. Navê min Dirbaz e. Dirbaz? Belê. Xweş nav e. Û pirsyara duê? Bêje. Min du hebûn, du. E. Pirsyara duê. Ev rêke çîtekîrê û a ev e çîtekîrê. Te gote min ez dê bes pirsyarekê kem. Û ev e te dusê pirsyarekê. Û ez heş mirovê direwî nake. Te rastî vê heqê te ye, ez vê dosê, tu hema neşbe, tu neaxive. Ez vê dosê te qet qet dikim. Ko li ve, xwe vede, xwe vede de ez biçim. Wellahî, wellahî heqî bû yanî rastî tu boçî, tu boçî direwa li xelkê dikey, boçî? Yê heq bû nîne tu bi doba ba doso û mişûre jê nebû jî. Bûy? Bûy çi ye? Xwedê min moyê xwe tê nedikir. Çi tu çi dibêjî tu her tavirkekî li erdekî de. Birayê min de bes e, bes e va me dihacarê. Ezîzê min, ka ka raweste da vê arîşê bi xwe çareser kên, berê me bikevîte erdekî. Ê de baş e, deqekê xwe li min nagirî ku ez jî baxivim. Belê bo. Tu be bes tu sehke ez dê çi kem. Ê derbas derbas, ka were tu bi serê xwe ke were bes pênc pirsiyar tune ji te hîn. Dê were, dê were bê. Were ez xulam were. Dê were, dê were, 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 were xwe aciz neke mala te. Xwe aciz neke. Ê, kerem ke, bêje zî. Tu guhê xwe nede hevalê min, aciz nebe. Manê de bi te bêjim guhê tu yî dar in. Ê, ê min zanî dar in û gulê nabî tu bêje zî ka pênc pirsiyarê xwe bêje. Belê, e. Pirsiyara min a êkê ev rêke kî vekî? Ew ji te gundê hejar a. Aha. Baş e, ev rêke kî vekî? Ev ji te gundê fêlbaz a. Ey babo sihet xweş wellahî esman min te me. Min negote te. Ya te xweş. Kerem ke ê. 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 Ev e te du kirin. Ka her pêncê dî. Ha, ê ê ê ê ê rast bêj ben. Ne pênc nî, sêd moy. Na na na, sêd moy na. Tu şwî min got tu miroveke rastgû. Zîka bi ket pênc heke dosof. Na na dike me pênc. Di zîk. Tu heş çi xwarin dikey? Pisyara pisanayî ez heş îpraxa dikim. Îpraxa sihet xweş, sihet xweş. Baş e û hêstira te, hêstira te heş çi xwarin diket? Ha, heş çi xwarin. Min heş. Ew jî heş îpraxa diket bes yê cehî. Yê cehî. Yê cehî. Baş e. Zîka zîka. Ê erê dê kî veçî? Çima hûva. Babo xelas pirsiyarê min xelas. Ev e pênc. Xelas. E e here her wekî tu çawa hatî wesa tî û tî here hêj dayika li te li te negerîn. Ko dayika min? Dê nûke li te gerîtin ne berze bî ha. Ma hû ve biçim? Ne ne here here cê xwe jû da. Walla yê can e. Ê vê jî pa em çi bikey? Ê malê gote me. Gundê Hejara û gundê Fêlbaza. Tu dê çekîrê? Xwedê ez xwedê çime gundê Fêlbaza. Boy bira. Hemî zan çawa ye Fêlbaza guhdar dê baş e. Ne cara guhê xwe jî bide me. Baş e guhê min ê li te. Xwe ne dar in. Hemî Fêlbaz in, hemî nûket zengîn in, halê xwe rê xweş e dê têr xwîn û vexwîn dê pay be. Ne bira. Erê hal. Ez nayême gundê Fêlbaza. Min pê çênavî dibihêm li gel fêlbaza bijîm. Ez dê çime gundê Hejara. Heke dê bi min key dê çîne wêrê. Feqîr in, dê qedrê me girin û dê çîne ser rêka xwe. Ez nayêm. Pa ez jî nayême gundê fêlbaza. Bira tu here bi xêr biçî. Tu jî bi xêr biçî bira. Pa ev ez ê çim. Dê here. Xêr biçî. Kurik, kurik. Dê bi te bêjim. Mala mezinê fêlbaza li kî ve ye? Ew mala heya serê gundî ne di bin wê de. Ew di bin de? E. Hey babo sihet xweş. Dê here mama dê here bi xêr biçî. Dê here rehîreka ser pê û min te kirî. Xwedê neke evî jî hîlek min kiribîtin. Ê bira eve gundê fêlboz e. Xwedê biçikê ton jî ez bêm nûke fêlan me dikin. Xwedê ena şima mala di bin de. Misûge ya ser de ye. Xwedê kurê min tu rast bêjî. Erê wala. Vêca bila wekî bavê min hîlal alemê bikin. Xwe ne wekî me. Em dê çine hîne çine feqîr e. Ew dê çit hîlayê yê mezin ketin. Kurê min, bela Xwedê ya gotî fêlbaz vêt fêlbaziya li fêlbaza biketin. Dayê giravî bî, dayê mezin bî, da şexsiyeta xwe hebî, da qîmeta xwe hebî. Heke feqîr herê feqîreyê xwe lî ser e. Li vê dirkê bû vê qîmeta xwe ya herî û şehrezawa xwe di çolê xwe de. Ê ew bê kurê min qenca ka bexidê ew mêvanekê me hat. Ka bike. Ya Xwedê ya Allah. Selam aleykum. Aleykum esselam û serçava. Mama tu kî? Xwedê ez benî ez rêvîng im û feqîr im û tehre bû rizqê min jî hemû kete gundê we ez jî hatime defa we. Kerem kir rîne xwe rê. Memnûn axa gelek sax bî gelek memnûn im gelek memnûn Xwedê ji te razî bî te ez vêrê bim. Bav, ez bêjim min ev miroveyê dîtî. Bêj nevî Seyîdê Tuberk. Min gundekî dî ev e dît bû gelek tişt ser destê diviyê ta tîne cî. Tu gelek xêr hatî ma ser çawa. Memnûn xêrindar bî ez benî gelek memnûn im Xwedê ji te razî bît Xwedê emrê eyalî dirêj ket. Heko min zanî tu Seyîdê Tuberk î. Nav û dengê te yê çûn xelkê xirê gul navê te bûy. Rebbil Alemînî kerema ku mezin a li gel te kirî. Em sipasiya te dikin ku te qestin bona me kirî. Tu ser çavên me hatî. Seyîd Tibark Baba bo xwe şûre. Hema ez bêm hema de xwe werê ke Seyîdê Tibark. Belê ez wenî ez im he herê wela ez im. Gelek xêratî ser çavan. Xwedê ji te razî bîtim. Po gelek mirovên ser destê min çêbûyî. Dê ko çandka xwe ji milê xwe veke, pêt xwe ji ber xwe be, tu li rêke ko dîne tu nike tu westa ye. Ne ez benî ne ez pêt xwe ji berêk bem he. Wela min çandka min ê ko dijî ke min hêla ji derve bes evê ez neşêm. Ev hetibê 24 saetan milê me. Boçî? Tu zanî ez benî ev hemî dexel û mexelên min in, hîde û mîde ye, ê sîfûn in, hinde rihê dê gîzan e, pa tiştê kurdewanî ye dê şûnê me ye dê. Dê baş. Erê wela. Gere bi xêr hatî. Ser Xwedê ji te razî bît, Xwedê emrê eyalê te dirêj ket. Qazanc kurê min. Ev e Seyîdê tu berke hatiye mala me. Yanî tu berk kete ne mala me, kete gundî xirekê. Ev e sê çar sal e jî bo te jin înandî, te eyal nîne. Boçî ez na bêjimê, bêjimê mewduê kurê min a ev e ye ku tu neşê çareser key. Ez bêjim dê harîkar bîtin û û dê îşallah destê wî destê xêrê bîtin. Bo bêje îşallah ya. Seyîdê tu berk tu gele bi xêr hatî, ser çava bi xêr û selamet rastî. Em nizanin dê bo te çi kir. Kurê pişta xwe pişta xwe kurê. Ne ne xweş e xweş e. Xwe hîç cihê te wê lê nîne. Lazim e tu hik biheş me pê re tir. Ne ne bila. Seyîd şeqê nebe baba. Seyîdê tu berk rastî ev kurkê min ev e sê çar sal e ke me bo jin înandî û Xwedê kerema eyalî nedayê. Vêca dewlet serê xwe te tiştek pê ve xwendba. Yanî destê te yê pîroz e. Rastî yanî te ronahiyeke xistiye mala me. Em nizanin dê çi bêjin te û te diyariya te jî ya li dest me yanî diyariyeke baş ya baş. Tu bi Xwedê ke behsê diyariyê nekey. Ev e gelek ya bi suneyê ye. Subhanallah yanî ev e ez çûme sê çar gunda o wekî wekî kurkê te ev Pêwiyê tiştê ye. pêwiyê pîroz e tu te tu ser çavên me Ya hatî. ça çêbû jî belê ne bi min. Rebbil Alemînî. Seddeq amantu billah. Ev e ne bi min e, ev e ne bi destê min e. Îlla Rebbil Alemîn tiştî hez bike be. Bes Xwedê hez ketin dê Xwedê ewlî de tê û gelek opsone ye. Tu gelek xêr hatî sed çav bin. Em nizanim dê çi li te kem. Te bi me çî dê? Tu dê çi xwe dê ka bêje zadî tişta min dirist ken û ewî. Ne ne tiştekî bû min eke ev e diyariya ji nik min bes heker dinya ye te divê tu diyariyekê bidey yanî mesele kavirekî biznekê. Muşkîle nîne kavira bes Xwedê keremê biketin. Çêlekê. Muşkîle ga. Gayekî. Ga mêşa. Bes muhîm yanî Hêştira. muhîm yanî ji kavirî kêmtir nebî. Na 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 na. Gune ye. Heke Xwedê hez ke û tiştekê dijî yê. Ne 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 wê ne. Ha ev hew hemo. Wê heke min hoy jê nebîtin. Ê ew te hoy jê nabîtin. Tu yê nivîsê ke me bin malê Ew dirust e. Ê dirust e baş. Ew dirust e. Ê ez benî navê kurê te bi xêr? Qazanc. Xwedê emrê ke dirêj ketin. Seydê qazanc. Ne qazan. Hiş be, hiş be, hiş be. Qazan, mencelûk, mesîng, çodon bereket e. Bereket e Seydê tuberg û tuberket qazancê me jî da. Kîloyeka birincî bike dibine heşt kîlo. Kerem ke ez benî. Bila bila kerem ke. Ez benî Xwedê emrê qazankî dirêj ketin. Qazanc Seydê tuberg belê qazanc. Dirêj ketin. Bes me me divêtin dilê wî nehêle. Ne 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 Seydayê tuberg hema tu tiştê bêjî ew e. Kurê min ez malê te nederkevî. Ne ne dilê min namîne hema bes bêje. Kerem ke. Ne ne axve jî hek ez nabim hin. Naxivî. Bila Seyd. Kerem ke. Me divêtin. Ve tiştê me heyn hîda û mîde. Belê. Bes pot kêm in. Belê belê bêje. Kêm in û we em hêla boyne bi tinê ez û kurê xwe qazan kir boyne dixwar fekê ve bes we girê dabû. Ma bizne? Ne ez benî ne bizne çavêt wî. Ha ha tu keyfo te ye tu girê dayî serê wî bişkênî pêt wî bişkênî hemû ew e ew te gotî. Wellahî babo tu camêrî. Çi dî ko bes bêje çi dî ko te çi divê. Ê Me pêl yek tinê û hindek tiştên min jî dikê min hindek zêr mozêr lîre. Belê belê gundê me zengîn e hemî zengîn in bêje bes bêje çi. Lîre hebin lîre baş e yanî. Yanî bes lîre. Lîre bin, girdane bin, tiştê tosa ka. Gihar kar, xizêm kar. Boy, boy. Lîre baştir e. Boy. Boy, yeke Xwedê hez ket, Xwedê kurkek dayê. Belê, belê. Bû neviyê te. Bes baxve, bes baxve. Lîra nade ve min simbêlê tû piştî, piştî. Lîra, geleka kurê min nukem şemona Qadirî, Abdulay, Serdarî, Behcetî, Elî. Hemiya zêrê to re xireko bîne bêrê. Bes rawesta, rawesta. Xwedê emrê dirêj ke, gelek gêla bîtin, Xwedê îşala bihêlîtin. Û Me pê leb tinê û xwe di hesê bes bo me hindek tiştî hey vêca dilê hewe nemînîtin ez dê çinku pif kemê ne melûm e ez tif kemê. Belê belê tu berke tu berke pif kirina te û tif kirina te tu berke serê wî bişkênî destê wî bişkênî qemîsê wî ji ber bikey tu berke ez jî keme ber xwe qemîsê wî. Ne ez venî û wekî dî jî çêt bît qariyê dî bihên bes Bila bila. Hîn nekene çi qariyê dî û cihekê boş me divêt em lê birîn nexwe. Heval bînî bînî. Seyîd tu berk em dê ji vê derkevîn. Wê te hîn neptinê. Bes kurê min tu hil here, here zêro bîne. Ez çim lîra xwe. Tu here, tu here, tu here zêro bîne. Hemiyo bîne, hemiyo bîne. Lîra ha lîra, lîra. Hewê biçîkê lîra, hewê can. Seyîdê tu ber, ez ê te hîn neptinê. Ew kurê min tu zêro bîn, dihê te dev te û ku tu çi lê dikey hemû tu yê destî didayî. Bila. Bila. Sadece. Em biçîn derkevîn. Ser serê min Dê baş e. Bes ba heger. Demê te yê xweş bîtin û yê geş bîtin. Bibore. Paşî dê firo bînê xwe. Bila bila. Bila bila. Hewar ez to nekim kes jî bedergehî bîtin. Hem nû derê xim. Seyîdê tu ber. Tu xwe tu xwe dikevî ser paşî kem. Dê baş e. Çêt bîtin ez devê girê de. Devê girê de. Serê wî hûsam qulpîne. Guhê tu bîne derê. Tu bisi yani Seyid tu tu belki tu belki bele bele bele. Ne nas tu Seyid Seyid tu tacê serê me tu yani bereketa gundî xirê. Xwedê tu tu kurîne me rê tu dergê ratî. Ya tu pencekê ratî. Dê te sîro te ruhsa bikin. Ya Allah. Vallahi baba vet xweşin eve xweş gunda. Ev e gundê fêlboz. Ha ha mezilî. Heke eve bîn mezin pawal serê te ez derketim. Pişman fêlbostin. Ya zi bibê ez berî gihorke got ne ne gihorke lîra kuro lîra çi helawa dest bire. Nihan dest bire diket behsê behsê lîra diket. Lîro bîne lîro. Wa edebî tu wel tu wel we bikem wel vî gundî bikem. Ji qemîsî bes pisto bîn te li ber hewa. Li ber xwe de diçikim. Baba eve nehatin eve çilê hatin. Gîro bûn. Hey hey Daro bar evroke hûl te bihête henê Sîfûno û bibiye xwedon zêr. Ba em gote gadarî dê me gotî ne kara de hera yarî bi xwe min dikirin. Kara xala mane ez Seyîdê Tiberkê mane hemî şûn me pê çêd bin. Çawa nabine zêr. Dibêje tu bidî helayê ve be û nihalê kodê te ne te an nodarê te heteyê bay bila patka te de bête xwarê. Û edebî tu nonî ker neke pîvî an dê be. Mezinê fêlbazan destê min ve maçî diket. Wela Xwedê ji te dayika min destê min ve nemaçî kiriye. Bes belê wela tu sê car min ê bi destê xwe ve maçî kirî. Min got hema babo bo tiber kemaştî anû ketim. Baba baba. Baba çi bak min min înan min xir înan. Înan bes ev du hebûn ev Na menteşa na. Seyîdê tu ber gotî heger menteşa bin û gihar bin ew gotî dê neviyê te heft heşt heyv dê ewî bîtin. Heger lîre bin dê sê heyvî bîtin. Dê simbêlê tu hebin dê gund zêtir zînin. Ez xilamê te bûm neviyê min. Heke heke kiç bû dê kema bêrîban nebe. Bes heke kur bû bila Seyîdê tu ber navê te ser. Were were dî fir. Seyîd, ê tu bar, tu gelek xêratî, sed çav bibore jî, yanî em gîro bûn ez û kurê xwe jî. Erê bi Xwedê hîn gîro bûn, ew xwe hindî şûla bilez bî çêtir dê neviyê te yê cantir bî. Ez gorî neviyê xwe bûm. Bibore ev em zêrê cînan dîn, dê dan me ber sîngê te aho bê derkê. Seyîdê tu bar, welew di menteşeyê tê de mezin ew hemû diyarî nebû te ha. Ez zanim tu çi bêjî ez zanim tu bi Xwedê tu nebêje. Ne dane pêş çavê min ez hez nakim bile bi pê Bila bila aha bila min pê te. Ey sehar nexweş e nexweş e. Seyîdê tu belkî bi rastî nizanî çi bêjim te. Ew her du menteşe hediye ne diyarî ne bo cenabê te ji bilî kobirka û gîska. Bes ez xulamê te me cenabê nevî min ke çi. Min heke kiç bû min ê danandî. Te danaye? Ha bêrî bûn. Bes heke kur bû. Kur bû hema baş bû te ev pirsiyar eşmekî çê nabî tu çi navê dî daniye ser da Rebbil Alemîn pêlî tin lazim e tu navê navê darûbarî wekî meselem keye dehel da kesek neşê xwe lê bide bî teştî pêşanekî lê bê av keye kinarî an bikeye tevzêne yanî wekî şîşka tê yanî stiriyê tu wekî şîşka bi kes neşê xwe nêzîk ketin. Ma kes te me spîndar û birinda mezin e. Na spîndar deyê teq û req bît êk tinê bît dê bes te neviyek hebît. Wî xelkê bi rê de. Tajê naçin niyadî dehlê tajê çin. Çawa? Dê baş e. Rebbil Alemin emrê wî dirêj kir. Gelek memnûn im Seyîd tu ber pa ruxseta ez rabim dê ber kurê xwe ji da piçek der bixwim du deqîqa. Kerem ke, kerem ke. Ger qazanc yanî sebe ruxseta em texîr Bes min divê min divê bête ber sîngê min Bila bila. û bi lexirînî bo min çêtir e yanî ji ber pifa û tifa lexirînî dê xwedê eyarî de. Ez benî qurban, ez xulamê te bûm, Seyîdê tu ber hema pê vedixînî, tifkeyê, pifkeyê, kujî, sujî. Dê welê kê, dê welê. Kurê min, ku were, were, were. Xwe me di defî Ruxsat bît, ruxsat bît. defî min. Were, were min şû dike hey were. Guhê xwe bida bavê xwe, guhê xwe bida bavê xwe. Were, were kurê min, were, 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 were. Wextê babo, çavê te baş, baş Seyîdî bît. Seyîdê tu ber xebera vê te te. Şerê te biket, îhana te biket, serê te bişkenî, te bikujî, bes esil nevdê min e can derkevîtin. Bila baba bila bes ew yê çi got defter gotî dê tifkemê dê pifkemê tu Na hiş be hiş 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 be hiş be hiş be ew lexrîniya lexrî derman e derman e bereket e dox mala me do anûke dê çiya tu te zêra bî baş dê çiya jûr be û dê bêjî belê ez xulam belê ez benî kerem ke baş e. Wellahî cerîme bû hewayê enî me ne mexseda me zêr bû. Çawa mexseda min ne ew bû. Ez gûrî te û nebiyê min do zî derkevî. Dere kurê min here cî bilez. Rast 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 rast. Çe te xêr e kê gote te rîne xwarê. Bosê. Here bû min sodorekê bîne û tirorekê avê û Kifnek yê spî, papatak yê spî mezin bûm bîne. Here bîne şûrê dayîne heke me bo bide ha. Ha tu bila nebije bom diçim îne. Derezî. Bila. Oh, yekcar babo. Ev e ne bes gundê hejara ye. Ev hema yekcar pilpilkî ne hema tirrîtin. Yekcar va çi nîne vêt min ji birsa da. Malê! Kî li mal e? Heçwe ku hema kes vê malê jî nîne babo. Baba ke ew ke ew ke û dora li wê stînê did ev xwe stîna pîtiye did serme doyê te xorê ev xwe yê heriftiye ku dê were biro hêdî hêdî bes dengê xwe bilind neke dê serme doyê dê were mam were kerem ke were were. Selamu aleykum. Aleykum selam ser çavên mam xêr hatî ser çavên. Gelek memnun. Te xêr e te çi divêtin? Biro wila sirê vîngim. Dê bila tu gelek xêr hatî ser çavên mêvan mêvan e tu xwe dêne bes bi te bêjim. Belê. Gele dengê xwe bilind neke ev bone dê serme doyê te xorê. Baş e. Em neşên tê tê ve bikuxîn Lê bon ser me doye te xolê. Were tu biçîne ji were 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 xêr Wade. Were gelek xêr hatî ser ço. Kerem ke kerem ke selam. Kerem ke kerem ke tu gelek xêr hatî ser ço. Qusîro me. Efu ke jî ev hatu kur ket min vêret nivistîne. Kerem ke. Gelek xêr hatî mam gelek. Gelek memnun. Xwedê ji te razî bît înşallah. Mam qusîro me efû ke heybetî nebe. Gundê me eve ye, gundê hejaro ye. Me çi nîne, bi Xwedê mal û milkê me eve ye. Erê bironî ez jî hejar im, ez jî etar im, min jî çi nîne, ma ez jî wekî heme, ma min çi heye? Kuro we neke. Kuro wer neyve, wer neyve çû vê tayîn me derve hî? Dest xwe neke çend koma mûyî. Wer neyve. Ne bira ne xwe eciz neke Ê mam çi nîne. çênabî te çênabî te hûso dest dirêj bin xwe dest dirêj neke. Me jî bi çîkê teyn çi nîne. Kor neyve ma mor. Werin darek şev biçeka helawê bide me re. Duren manê hema hema biçîkin ma. Çovê we jî li hindê comêrek hema bêt hema mirov tiştekî bi dest erê hala hîn bi xêr hatin Dûr hêva. Erê bira Ma hema xwarinekê, zadekî, tiştekî, hîn çi dixwin, pa tu dê çi dayî eyalê xwe, hîn çi dixwin? Bira bi Xwedê ma dê çi li Xwedê li te veşêrim. Xwedê û bi Xwedê me ahî mîna lal mala xwe de nîne. Dilê me yê bi te jî ve te çi nexwariye em şermê ji te dikeyn. Xwedê baş bo te ew helawe da we herdû kurka heta êvarî dê ew ê helawê xwin çi dî neşin bixwin. Me hinde orê hey bû sîndê, me hinde orê hey ew jî yê yê gorisiye, orê gorisiye pêş kuê berdoyê. Ew jî heke heke em çêkin me me çi ogir nînin ser wol ser çêkey. Êdî baş e bira di herin bi xwe dara bînî ma tu neşên de dara bînî bi xwe bi xwe wî arî bikene nan û bi xwe. Bira bi çi me kî rê dara bira ma tu ez nedîtim ez neşom vêrê wir he bihêm bihêm dergeyî bû te vekem ez bi xurtiyê hatîm pişta min yo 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 bermidê hatiye xorê. Erê erê padê bira rast e da hinde helawê hema bi dema te jî pa bi xwedê nûke hema tu jî dimirî ji birsa da. Erê erê ku erê hinde helawê bixwe. Înşallah Xwedê ji te razî bîtin. Erê baş e ba ma dayika te, xîşka te, jinka te dayika wa biçîka ma kes vêrê ve nîne bi hewa haziriyekê biketin. Heyhû heyhû ez bi te çi bêjim. Dayika min ji mêj emrê Xwedê kirî. Û jinka min ji Xwedê jê razî bê berî sê çar roja berî sê çar roja bila sê çar heyv bin emrê Xwedê kir. Sê çar roj an sê çar heyv? Sê çar heyv o. Birso de emrê Xwedê kir me çi nebû bixwî me çi ayî mîna lot mala xwe de nîne. Wey babo, ev e ne bes gundê hejaran e, ev e hemî mirin ji birsa de. Baş e ev evî ne xan ye, evî ne jin e, evî ne mal e, evî ne rajêrek e, evî ne nivîn in, evî ne erzaq e, evî ne dar in. Pa ev e çi dixwin? Baş e heke ez nat bame vêre, ev e da çi ke damirî ji birsa de. Ku rast e bira rast e. Rast e ev e te destê dixwe li gel xwarin rast e da hinde helawî helawa dî bideme te ez. Da ku dê Evê jî heye. bixwe. Bixwe Xwedê kerîm e bes dibite bêjim. Hema min çi nîne. Min hinde nealê te. Ew jî dê dem ev te û bi xwe be de bin kuçkî û zadekî û eyalê xwe li ser çêke û Xwedê dê qetînî te. Înşallah Xwedê ji te razî bît. Gelekî sax bî. Xwedê ji te razî bît. Înşallah Xwedê Xwedê her wekî te bi min virêke. Ponê hema her her sivû ra bero min ê dixwe. Min jî eva hey birayê min. Xwedê û Xwedê heke nûke tu nehatibûya ez ema do vê dûşeka li bin xwe jî hem bisojim. Dê hema here va bisoje dûşeka xwe nasoje. Gelekî sax bî Xwedê ji te razî bît. Înşallah Xwedê emrê te dirêj ket. Torîna xwe ez nûke hêm. La hewle wela Xwedê wekîl e. Bi hema ez çûm. Eve dê mirin ji birsa da. Bes Xwedê delîl e. Bi xatira te mama eve çûm. Ser çavên mam, ser serê min, gele bi xêr bijî ser çavên min. Bes Xwedê eger te hinde helawa dî dabû me ber biçîka min gele hez dikir. Helawa ka mamo, ma helawa dizêt. Bi serê te ne helawa ma û ne pêlav. Heba heba! Belê ez benî belê. Ku li olên min ku? Olê te biçîko birin. Kî ve birin? Min dane etorî. Ew çi qebse tê te li gundî? Etor e. Hatiye çi? Etor e hatiye gundî biçîko pêlav birin dane. Bêjê nemîn te li virê. Bêjê bi derkevî. Yare bêjê. Yare bêjê. Ez ji gundî bi derêxe. Ku rosta rosta. Rosta. Ne ne ne. Bêle. Here bêje bêje anûke bê te bê. Bêj me etoy bê. E e e a anûke bêle. Ev xwe bê. E e here. Boş. Hal bû me nehêlan. Herad bêj me te here xweş. Çi nekir? Silik. Çi kiriya siz? Ez benî ev emîno. Ez benî. Ez mirovekê feqîr im. Ez bo eyalê xwe şol dikem. Ez hinde helawê tînim deme hinde pêlav. Ma guneha min çi ye min çi kiriye? Here dirêj neke. Erê tu etarî yan tu qîtarî? Ez benî qîtara çi? Ez çi qîtara nizanim. Ez mirovekê hejar im. Ez mirovekê hejar im yê feqîr im, belingaz im. Ez têm bi xwe helawê tînim deme biçîka pêlavê dikevnûnî û ez çime rêka xwe. Kura kevnûniye çi xala? Min alet niye dikirîn. Dî ne pê min ê dikirîn ma ne hemû. Belê ez benî we be. Dê. Ez benî ez pêlava bi kevnûniyatî dikirim. Ez bi kevniyatî dikirim ez bi niyatî nakirim. Ka serê xwe bilind ke, serê xwe bilind ke. Ka hema here jûr, here jûr, here jûr. Çima jûr ez bim? Ne ne ne, hema here derkeve. Derkeve, hema here pişto gundî, hema here nêzîkî gundî dê. Dê yalla zîyo. Serê xwe bilind ke. Dar û bar. Çi tişt? Çi tişt? Haşa. Hevalekî min etar bû. Haşayî te, haşayî te. Û ez bêjim hema wekî te bû û mêjeyê ji min li min berze bûy. Haşayî te hema etar bû li gel min bû, wekî te bû. Niza belkî birayê him haşayî te yanî mirovekê te bît an tu naniyasî ez benî. Hema wekî te bû. Heş fîsûn hat ker û bazirganiya fîsûn hat ker û tiştê wisa û digot wextekî digot êdî ez zengîn bim gelek van fîsûna dê serkevim û digote te ez têkeliya te nakim ma ne? Erê bi xwedê hema we digot hema tu yî hema wekî te bû ez benî haşa ez bêjim ez benî Min divêt bême serê te ez bêjim tu dar û bar bû navê ma tu ez benî dar û bar nî dar û bar bû ew jî dar dar ne dar darê ne darê tenê bû hema dar û bar bû ê navê wî dar û bar bû ez benî wekî te bû bi xwedê haşayê te hema ez bêjim tu bûyî. Û dersûk baş e û dersûka te ma narizî ma nakirmî bît an te dişwan hene. Ê dar û barî tu. Xwedê we diyar tu hema darî. Ma dê her ew cilik bin. Tu darî an Xwedê tu dar û bar. Tu wekî wî tu darî dar û bar. Her yanî tu dar û bar nînî ma. Ez ne. Xwedê ez benî min divêt bême serê te. Ne babo ne pis. Dar û bar ez benî Xwedê hema wekî te bû. Ne babo ne bes çend sal e te ne xwe ne bedil kir. Ez benî ez her xwe bedil dikim bes pa cilkêt feqîran ev ma nê tu axayê tu mirovekî axay ez her wekî te nabim ez benî bes pa ev karê feqîra ye. Dar û bar. Bira kare, here jo. Here jo serê xwe bişo. Ê bira, min zanî tu zengîn bûyî, bes çawa tu zengîn bûyî û bi çi? Bi fîsûna. Çawa bi fîsûna? Bi sîfûna. Sîfûnê çi? Ê bi fîsûna. Fîsûnê çi? Ey mala te xirab nebûya. Ma rojekê min negote te dê bi van fîsûna dê bi me dê zengîn bim û dê têkeliya te hêlim. Ê. Ha, ev ew roj e hey xulî eşnak. Hêşta dersî gote ew ew dê gote bi te kî. Hêşta. Ez zanim, qemî jî here. Xwedê wekîl e. Ev e ji wê gavê yare. Em ser wê kaniyê hatîn heta nûke me jiyê min qebîl naket. Ka ça bi sîfona bi fîsona tu holê hatiye wisa zengîn bûyî. Ka rast bûm bêje. Ma nê hema berê jî me jê te qebîl nedikir. Serê te ke me ez bi fîsona we lê hatim. Tu zanî çawa? Ê. Ma ez neçûme gundê Fêlbaza. Ê. Ez rabûm min fîsûnê dixwe anku sîfûnê dixwe. Ê hema bêje ê. Ez rabûm min helketin ew fîsûn bûne zer. Ez Ne ku tu bûy bûye seyîdê tu berg. Erê wala ez bûm. Tu bûy. Erê xwedê ew ez bûm. Bes ma beyna me bî. Ew ez bûm. Erê xwedê. Tu bû. Baş e û te çawa zanî? Aha çawa min zanî. Bawer ke ew ê ew ê te fîsûnê dixwe pûyî kirîne zêr. Ew hevalê min bû, li gel min etar bû, heke wî zanîba min min bi fêlekê xwe ji lepê tu ayîna der. Heke wî zanîba ez tu hevalê têkîn, pa bi Xwedê da min girin da ne cêt. Bira, heku tu û mezinê gundê fêlbaza kurê wî ew qazanc e, qazank e, çi tişt e? Derpûşk e, ê. Ê. Heku te gotiye babê wî derkeve, te çi li kurkî kir paşê? Te divê tu tişta tefasîl xirab Pêk ve bizanî bêhna te nahêtin. Hey mala te hemî tişt bêhna fireh. Tu zanî wextê bavê wî derketî ez û ev tenê mayîne jor ve min çi kir? Ez rabûm min tirarkekê avê îna û kêrek min îna. Gelim ke seydê te be. Ev e sator, ev e av, tas, ev e jî kifin. Ay sihet xweş. Destê te xweş bin. Ez çi bikim? Şşş naxwî dî. Babo bê te hat. Baş e naxwim naxwim. Yala xwe birozêne. Rasta xwe rîske. Xwe çi xwe rîske? Xwe rîske wekî tu bilê. Yani şelolê jî bixin. Ne şelolê ne ê pîs e. Yani bi qemîsî bes. Erê erê. Bila bila seyid. Nêzî be. Bila seyid. Nêzî be. Xwe çim dergehî jî bigirim. Seyid bu dergehî girî. Da kes neyê tu neçîtin. Û ji bî ew şola te nîne. Şola min e. Ez te berkim. Ne tu. Bila bila seyid. Gel. Hadi çim bike bes ev pişt. Rast e. Rast e. Rast e. Ez benî tu çike û nelivînî çil te nayê tu namirî tu namirî înşallah tu yê hezar salî bî xwe a a di pişta xwe dane serê. Yani ça wisa Dane ser. Yani wisa xwe dirêj ke. A a piçe ku dera silav piçe ku dera silav. A rast dikim rast dikim rast e. Hera çavet xwe nezilqitîne xala tu çi dike ya. Çavet xwe bêne vegirî. Nelivî çavet xwe ne nehûnê neke hene zilqitînî. Ha min Eme bi mezê pê me te ne dibê me bavê te ha. Ne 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 pişe bavê bila bila dê. Waa. لا حول ولا قرا زي ما تنزل قيت Rast. Rast. Ez dê patakî avê me çavê te û çavê te bila di vekirî bin bi patayê ve. Baş e? Da wan lîra bibînî ew ê ez têxime tanişta te. Ev lîre dê bi tanişta te ve bin heta Rebbil Alemîn eyarekî de te te. Baş e? Bila bila. Na. Bila mişkîle ne. Çi cewat bû? Walla bêhna me teng bû. Şeş heft saet ez vê emeliyatê de. Êdî ezî bes seyîd. Bes muşkîle nîne. Berev kurtiya û şerra nêzîk. Bes esil neviye. Neviyê min derket ba. Hemû ev gunde xir tîna. Bes ka? Bêhna min a teng e. Bela Xwedê dê van lîra Xwedê hezkiret xira dêx me taniştê te baş e evana xira dêx me taniştê te eva eva xira eva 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 hemiya dêx me dêx me Xwedê hezkiret dê te heyal bî eva zêra hemiya bes hişyar lê bî ha hişyar bî neveke kes te nedizîtin ê dê gonê çavê xwe çavê xwe veke û ez dê girê dem a awasa. Aa, aa. Nuke tu çi nabînî more? Ne. Ebed. Ebed tiştekî nabînim. Bila pîçekê te nefiso te jî qet hevbîtin mişkîle nîne. Nuke tu nabînî tiştekî. Ebed. Aha. Bera Xwedê. Ehnê eve eve lîre ne ha. Bera Xwedê eve lîre ne ha. Ha, bera Xwedê. Dê nuke van lîra êxme taniştê te xira. Xira dê êxmê ha. Bera Xwedê. Eve bila du bin e du dêxme. Eve tu bînî. Çend tazî ne? E edî min lîre taziya bo. Eve duê dijî duê dijî dê te êxmê. Ha anuke nuke dê te êxmê duê dijî. Berketî ne ev lîre ha. Bera Xwedê tu bera Xwedê. Bila ê pişî te nav kê ê pişî te muqabil da eyalê te cam bibîtin. Tu bera Xwedê bera Xwedê de ez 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 de çi bû te law çê gel çi ku hîn hîn mirovêt baş in gelek û gelek hîn baş in vêca min divêtin ez bi hewa baş çêkem di van lîra jî bû te bêximê ha Kedê xira jî girê dem hemiya pêk ve dê girê dem. Hey babo padê padê nevîkê bavê te yê can bîtin. Yê can bî. Tu bînî van lîran û kebera xwe dê manê lîre heye destê xwe bikê. Ma ne lîre ye. Ah destê xwe neke êdî ew ê sezikê xwe. Destê xwe dane. Ha anûke dê wan jî êxmê. Dê wan jî êxmê. Ah. Ah. Ka destê xwe rake. Hiş bî neaxivî heke dê me bavê te ha. Bila bila dê re. Neaxivî. Ev e xir dê pê ve bin. Xwe tu destê xwe jî nakê ebed. Ne destê xwe nake. Ka pişta xwe rake. Ji ez perî ma heta xwe di eyalekî de te min deve ber bibît. Heta mirinê dê pê ve bin. Ji Seyîdê tu ber ez xilas bûm ez çi bikem? Belê belê tu xilas bûy bes do bi te bêjim. Ê. Eva me pê ve kirî. Jê veneke heft roja roja heştê spêdê bi lexrînî veke. Bes wextê tu vedikey jî baş guhê xwe bide min ez seyîdê tibar kim. Here ser bataniyekî nalîkekî wextê tu vedikey jî hêdî hêdî veke da ew zêr nebo jala Ne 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 bataniyekî danim. E dane bataniyekî û can taze baş e û here bêje bo bê xwe jî bes iş min aciz bî heke min dinyaya tu aciz kî bî min kêrîna bî te hendav çavê te min Hende av teke bî yanî ji min tore nebe. Baş e. Dê here bêje bo bê xwe bê. Dê here. Dê here bêje. Bes xwe rastekê be. Ê moçikê destê min. Tiber ke. Tiber ke. Dê here. Dê here. Babê Dehlî. Weade bîtin. Xwedê hez ketin. Heft roja ya heştê ez heft gunda birêve bibim. Heft qonaxa biçim û hîn bi heyata xwe jî min nebînin. Nere! Bavê Dehlî û edebî bo pîrê Dehlî jî ji dehlane derkevî heta tu mirî. Baba. Ha baba. Seyîdî gotî ka bila vê gavê bêtin. Ê tu çi dikin? Ez xelas bûm. Ew lîre hemî bivekirin. Ev xil lîre ne vêrê. Em xwe çavê xwe nî bivekin. Em çavê xwe dest xwe jikinê xirek ne vêran. Taxê jî bû baba belê bes çinî muhim dehlî ew bes yo muhim e. Eh xelas got em xelas bû înşallah xelas dimayîk hatin. Dê baş e. War biçim. Dê baş. Seyîdê Tuberk, Mala te ava, rast e tu pênc şeş saeta jî maye di emeliyatê de, bes ya ji hemiya ferztir ew e, neviyê min dehil. Ew zîb gehîte min. Bêje ez nizam ez ê çi bêjim, kêm û kosek jî hebîtin, qusîriyek hebîtin, tu bi xwedê ke ye, tu li min bûye ez xilamî cidê te me. Û tiştê te jî kê hazir e li ber dergehî, heku tu çî her piyekê te ser çavekê min. Na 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 tu bi Xwedê ke we nebêje ez xulamî te me, we nebêje aş me zêde ye. Kurê te pîçekê pîçekê gîro bû wextê me me gotî here zêra bîne. Heke êd alemê ne heyv in û nizanim bi dehan çend in. Ev da bi sê heyv du heyv o ne ne kes îno bo heyv û nîvo. Do nevîkê xwe bînî êd kuje te da. Bes ma em çi bikin? Azî cêd vî bû nêr nebû. Seyîdayê Tubar, e Seyîdê Tubar, min bibûre, wellahî ew kurê min bê bênamîs e, wellahî ew hindê newçe ye, min ez zanim ew gelek cara vediketin, heke dê bila heyvûnê ved nevîkê ved kuşa min daba, bes kax ez sotim bû dehlî, ê bes ez çi lê bikem, ew hemî gavayê wesa, tu bi xwedê ketin min bibûre, qusîrek kêm û kosek jî hebîtin, daxwaza lê bêşte dixwazî. Min al te borî bes zimanê wî zê neîna. Ez sotiyayî me hemî me jî hişk e, çi serê wî nîne, hemî gava vediketin, bes çi nîne, ez muhîm nevîkê xwe bînim, bila kurê xwe nebînim. Û her piyekê te serçavekî bijû. Heke tu yê bilez jî bî, tiştê te dixwazin kerem ke. Bila ba firavînê xwe firavînê. Ne walla firavînê. Walla min hez kir te firavîn xwar bo. Ne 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 ez heşê lexrîniyê dikim. Ha dê baş e. Dê bila serçavek bi ser serê min. Eya baş e û ez dê çim û ez memnûn Tu serçavê min hatî. Û sipasiya tiştê bi dirist in. Dirist in hema ber dergehî. Bes walla te ji qestî we kir. Bila tu zanî çi tişt in. Hema gîskeke û kovirkeke dil gel xwe belê hema ne te xwe dê Hende gîz û mewîjin û kitke tijîran. Yanî şekê ne berket ye jî belê. Daxwazê lê bûnê Wellahî we zehmet bir bi cayek wê bi wan gîz û mêwîja jî min nevêt ez bibînim û pazî jî bidivêt piçekê dî bikevît. Nê min ê cîrê xistiya min bîne ser rêkê do tîtnê jî bû de zanim bes min gotî Seyîd tîtnê cigara nakêşe min. Ha tîtnê jî dê bila bû neqleko dî. Na na axtê têr sera nevîkê min derpaşî. Piştî heyvûnî vê dî du heyvûnî. Bila bila. Kerem ke. Ev ez geştime xisirkê, xisirka dimahîka gundî. Û ev kitkit hijîra dayne ev me bi nav milê xwe ve dem. Hey xwelî eş, tu çendê xişîmî, cerezekî dê bi lîrekî bi lîrekî kirim. Tu bi min van de ev min bibem gel xwe û xwe bi westînim. Êdî ez xwe nastînim bila ev li vêrê bin. Û gîska bi xwe bibe. Qala bila gîsik di kotan kote ve bin heta kote lê şîn dibin. Bes dê wî hînî hêm, Xwedê hez ket, wî hînî dihême sero gîska wextê dehil mezin bî dehliyê kurê te. Bay bay. Hîn min nabîn neve gundo xwe dirowe. Serê te keme bira. Ê. Min çantkê xwe yê tijî zêr bi nav milê xwe ve da û ez ji gundî derketim û çû li bir. Vêca min xwe tavêt. Xwe xezal min re nedigeşt. Panê berîka germ e, heke zêr û pare mirovî hebin, mirov nawestî jî tu yê dizanî. Erê bab. Û min xwe havêt û eva tu yê min dibînî be Xwedê axa û 100 cara axa. Lê wela ya gotî Xwedanê sîfûna nayê xîtxulkî. Fîsûna. Ê fîsûna. Bes yê Xwedanê helawê dê xîtxulkî û nîv. Ev bere xwe da xwe yê çiltawetî. Dersûk jî wekî helawê ya lê hatî. Vêca berê me digotê helave. Erê wa. Bes tu nabêje min. Te çawa qazanc dît û û û te çawa zanî ku ez Seyîdê tu berkim ka bêjem bes tu. Aha. Ez ê çim rêka xwe û ez ê ketîme rêkê û çandka min ya tijî helawe ye û ya bûye şîlî vê da tê te xwe rê panê dinya germ bû û pêlav jî dikêm bûn û ez ê ketîme rêkê û ez ê çim. Bira! Ez xilam! Ka di rastê mala de di rastê te de seyê hêl çî. Ez mirîm. Mala te ve saeteke ez gazî te dikem. Ev e ev e zanî ji kîrê were ez îfte re dihêm. Biranî hema te silav jî nekir, de hema silav key. Ê ma dê çi silav kenê min tu dîtî hema keyfa min hindî dinyayekê hat. Ez etar im û navê min jî qazanc e. Û dê ka rî nexwarê tu yê westiya rî nexwarê. Dê pisyara navê te kem. Ya Xwedê. Ê ku niyasîn. Tu bi xêr hatî. Xwedê darbî. Xwedê ji te razî bît memnûn. Te berî nû ket got ez etar im. Belê. Nê hema ez jî etar im û bi Xwedê hema ez ê pêtivî hevalekî wekî te me etarekî û tu bi xêr hatî ser çava. Gelek keyfa min hat min tu dîtî gelek bêhna min fireh bû tu zanî berî nû ke ez da bêjime te ez da bime hevalê te bes bi te gote min diyar e emrê te şê min meztir e û ez hez kem ez tu hevalê te yek bîn berdewam bîn heta hetayê em jî yek venebîn Û weke tu bêjî em rabên qesta gundekî ken ji te dinya nebûye tarî tu çi dibêjî? Ê, paşî piştî hîn bûyne hevalê têk çi got? Bira, piştî em bûyne hevalê têk çar pênc roja ez û ew li gelêk bûyn. Me etarî pêk vedikir. Em çûn li gunda digeriyayn. Rojekê bere xwe demê ev mirova wesayê êciz e, dilê min agir berbûye, dilê min gelek ma pê ve. Ez pê ve bûme benîşt, min gotê, axir bo min got, sihbeta Zêra û ya fîsona û sîfona hemî bo min kir. Baş e piştî ez ji gundî derketîm mobeyno çi lê hat çi kir? Piştî Seyîdê Tuberk ji gundî derketî gelek keyfa babê min hat û babê min hemî gavayê bi keyf bû. Hem demjimêrekê da bêjte min çavê te li wan zêra bîtin. Da hêmo çim da bêjte min kare babo çavê te li wan zêra bîtin. Min hizra xwe kir. Eve babê min çi dişte min, eve çi bi serê mîn e, eve çi jin e, eve çi eyal e, ez neşim xwe xidan kem. Ma bo çi ez narabim evan zêra bi xwe bibem û biçim. Hemî gava babê min dibişte min fêlêr fêlbaza bike dayê giravî bî. Pa babê min mezinê fêlbaza ye. Ez dibêjim dirabim wekem. Bay bay bab. He ez zengîn bûm, dirabim vekem, zêret xwe în me derê. Evet. Evet. Evet çi bûn? Kozêr. Hop Xwedê evî seyîdî hîlek min kir. Hop Xwedê evî evî zêrê birîn sîfonekî netê da. Bextê Xwedê hewar e. Xwedê hewar e ve çi serê me îna evî. Da bigeh me bavê xwe. Hey hey. Eve çi eve çi diqamît gundî da. Xwedê heçku gundiyê bavê min diqutin. Baş xalan ve ew zêr bûn û min ê dibirîn ez ê direvîm ê dipê hesiyan. Ya Rebî Xwedê ez çi bikim ez çi weritîm. Of of. Baş e ew mirovê çawa bû? Ew mirov yê yê êkê piçekê quteke bû yê yê girovir bû niza yê ça bû wekî wekî fêqî bû wekî gindur û şimtiya bû. Hate def me gotê ez seyîdê tu berkim. Ew sîfûn min vekirine bele. Vêca hema ez jî ketimê û min nezanî ez ê çi kem. Paşî çi çêbû û te çi kir? Aha, paşî piştî hingî ez tirsiyam, min got neke bizanît ez tu hevalê te yekîm. Min xwe jê vedizî û ez çûme xêr gund. Min xwe jê vedizî, min xwe lê berze kir. Hela bi nihal, werin gelê gundiya, werin ka destê xwe veke, destê xwe veke, bi xwe ne hela wê. Derin herin herin me nihala bînin, derin. Herin nihala bînin. Hela bi nihal, werin gelê gundiya. Bi Xwedê wê he, qewzakê kurê min nîne. Belê bi Xwedê. Yê bûye etar îşte hemdê re. Tu rast e heke min tu nekuştî Ebrûke. Hela weka xweş e, derin me nihala bînin, derin. Ew ê ne bavê min e. Xwedê ya bavê min e. Top Xwedê hate min e vedê min kujî. Rasta qazanc! Rasta dê bêhna te deqete. Îna ez te bikujim. Serê te keme yê bi hîle bijîtin dê bi feqîrî û xulîserî dê mirîtin dê req bî. Û tu jî Çêdibît bes ez hez dikim nebê eke.